Jê xweştir nîne gava ku mirov li nava dar û zeviyên zeytûnan be. Lê jê zehmettir jî nîne gava ku mirov bi hesreta bêhnkirina van darzeytûnên pîroz bijî. Lê êdî meseleya koçberiya xelkên Efrînê bi dawî tê. Bêjî berxwedana Efrînê. Efrînê şêrînê Efrînê. Roja nehê Adara îsal piştî heşt salên koçberiyê yên zehmet, Bo cara yekem 400 malbatên Efrînî vegeriyane Çiyayê Kurmênc û Deşta Cûmê. Ji wê demê ve û heta niha bi giştî zêdetira 9000 malbatan vegeriyane ku ev jî koma nehemîn ya dawîn û axirî ye. Gelek asteng jî li pêşiya xelkê Efrînê hene. Bo nimûne malbatên hawirde ji bo ku ji malên Efrîniyan derbikevin, bi hezaran dolaran dixwazin. Lê tevî wê yekê xelkên Efrînê bi îsrar û rijd in ku ew ê ji nû ve li ser xaka xwe dest bi vejandina jiyaneke nû bikin. Gelek Efrînî bi hesreta dîtina vê rojê çûn. Hûn jî piştî neh salan gava yekem ku hûn li Efrînê bikin ew ê çi be? Nêrînên xwe di komêntan de bînin ser ziman.